Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên delal, careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundê Bîrziravê. Gundê Bîrziravê dikeve navbira Amûdê û Hesekê de. Îro em ê bi hev re dîroka gund, adat û teqalîdên gundiyan, em ê bêhtir gund, navê gund û ji ku derê hatiye em ê bi hev re nas bikin. Jiyana dayika jî bi hev re em ê nas bikin. Niha destpêkê em ê dîroka gund nas bikin. Gundiyek jî li gel me ye. Merhaba ji ter xalo. Ehlen gelkî bi xêrê ser çava bi Tu çawa yî xalo? Elhemdulillah bera hûn sax bin Xwedê Siheta te çawa ye? Wela baş e gor emrê min baş e. Ê baş Xwedê bike. Baş e. Ez Hecî Mihemedê Zavê me ji Bîziravê me. Ev ev gundaya dora sed salî tişkî wiro ava bûye. Wexta Gund kevne xalo? Gund kevne. Ez ê ji te re bêjim tarîxa wê. Wexta hatin vê de giş em gundî tifiqîn ser hevdû li cih hevdû rûniştên. Dîgê wiro wek şeqekê bi berf li ser çêbûyê. Ev ê gundaya li ser wiro wek terkekê lê ketin. Tifiqîn hev wextê cota bûn. Nerî wiro wek şeqekê lê terkek lê ketiyê lê hewyan ve heyan vedan gi bîrekê. Gi bîrekê her vedan hinek kevir derketin, kevir derketin û her vedidan zirav dibû. Her vedidan zirav dibûn. Navê wê kirin bîziravê. Hostê wê Hecî Hisênê Xarîsorî bû, ew hoste bû, zane bû, lê ve hewyan tifaq bûn. Deh malê me li vê dekim deh nav, deh cêr digon cot, her yek û cotî hebûn, li hev ve hewyan tifiqîn, ev bîr vedan û giş ev bîr av, av derket, avek şêrîn û navê ber çi zirav, her dadiketin zirav bû. Ji ber ku bîreke zirav tê de dîtin xistin bîr ziravê. E ji ber ku zirav bû ku navê kirin bîr ziravê. Ûca karê wan ev bûn. Wê gişa bi tifaq bû vedan û av derket û gişa heywan wê çaxê deve bûn. Meselen hes bûn, qantir bûn ev giş li ser av didan. Tifiqîn ser hevdû kêfa wan ji hevdû re dihat. Em li Bîziravê û rabû ji xwe re a kelpîj birîn û ava kirin û çê kirin. Yanî ev gund tiştek tê de nebû, piştî ku hûn hatin we nû vire ava kir bi destê xwe. Ev destê xwe ava kirin, ez ji te re dibê ev yextiyarê me nî berê. E wexta eslê wê wexta hatin her hinek ji dijikî hatin. Ê me Gunavê gundê me li jor Xirbetawî bû, Tirkî bû. Ê mala Xanîsorî ji Xanîsora hatibûn û mala Xemo ji Deştê hatibûn. Yanî êwe hûn ji Bakur hatine vê derê? E, em ji Bakur hatin vê dekê û em li vir sekinîn û ji xwe re vedan û tifaq ket orta wan û rabû çî kirin û ra mesela mala ev her yek û car cotek her yek û erd qesimandin ji xwe rê. Em em qebîla Deqoriyan e. Em Deqorî ne. Çend eşîre di vir de hene xalo? Eşîr ev eşîrê vê de evana em Deqoriyan e. Bes Deqorî. Bîziraviya Bîziraviya Deqoriya ye. Keskî xerîb tê tune ye. Hem mirov in. Giş meriv in û nasê hev in û dostê hev in ji vê pev re ava kirine ji wê şaxê de ye. Ev ava kirine. Û îcar karê wan çiro bûn wê cot bikirana û meselin ji ji havînî de heya payîzî de deve bûn wê av bidana û heywanê dibûn û pez bûn û karê wan ev bû. Piştî wê wê îcar wexta çandinî cot hebûn. Cotê qantir re hebûn ji xwe re cot dikirin û her yek Her yek cotî hebû û erd li hev qesimandin, her kê navê erdê xwe nas kirin. He. Vî hawî bû em lê sekinîn. Em wê şaxê tune bavê me bû, kalkê me bû. Em ji vê dihatin. Em ji cor hatine. Û ev ma eşîra me em qismê me mala zavê ne û hinek mala Xanîsorî ne û hinek mala Xemo Deştî bûn. û mala Dibis jî digot. Mala Dibis digot Xwedê kira wê xwediyê Dimsê ji welatê jor hatibûn. Dibê ê jor hatin nek Dimsa. Li ew Kemalê ya çi dibê em eslê me digot em kurmanc in Xwedê kira. Gotina wan ha. Erê. Û ê dijî mala Hiso jî ew jî ew jî giş şirîkê hevdû mala Hiso ew jî digot em ji Iraqê hatin ji Hewîş Tel Ubêd. Xalo em hinekî em bêjin di aliyê gundê we de hinekî em behsa dîroka gundê we bikin ji xwe te got gund gelek kevn e hinekî em nas bikin me eşîr jî nas kirin em nas bikin çend mal tê de bûn beriya niha û niha çend mal in. Wexta hatin anha dor 23 mala ye dibê. Niha? Anha. Berê ji wê çaxê 10 mal bûn 12 mal bûn. Uca ji hevdû cihê bûn û mal zêde bûn ev bûn. Îtîfaqiya gundiya çiqasî bi hev re heye? Wê çaxê li anha. Wê çaxê jî û Erê wê çaxê ne ji ser bên tifaqa wan hebû li hevdû civiyan, muxtar hebûn, qehwe dikutan û civata wan digeriya. Wê êvarî giş li va hewya piştî ji karê xwe vedigeriyan, wê bihatana odê û car wê wiro bi rêz rûdiniştin li hundirê odê û qehwe dida wan. Hecî Osmanê. Xalo ode di her gundî de hebûn? He, gundek bê bê ode tune bû. Wê çaxê ew wilo bû. Ew ode em bêjin bêhtir tê de çi civat dihatin dayîn? Civat zilam bûn, xortê wan bûn, îxtiyarê wan bûn, li hevdû rûnişt kêfa wan ji wê çaxê li hevdû dihat. Karê wan ev bû. Yanî wek dema meşakil, pirsgirêk çêdibûn tê de dihatin helkirin? Meşakil hebûn, hebûn ê hel dikirin, wê li hevdû rûniştana bi gota meselen tu aîlê, Muxtar jî hebû û ev duayê dikirin û tu xiricî re zêde tune bû. Kêm û ro tiştin tişqelen çêdibûn li hevdû dihatin tişt tune bû kêfa wan ji hevdû re dihat. Û nuh nuh ew gund ava kiribûn û erdê xwe her yek nas kiribû ev aya hebû. Û wê çaxê jî em diçûn pîrek jî wê dewê xwe çêkirana pez didotin wê bihatana wê roj sibe sibeha wê av wê meşkê wan hebûn dikilan dikilan a wilo û û penêrê xwe çêdikirin û mastê xwe çêdikirin ev tişta ya hebûn. Xalo em behsa vê jî bikin di vî gundî de wek em bêjin zehmetî wê bêhtir li ser çi bûn? Çi zehmetî di vî gundî de hebûn? Zehmetî çi giş hebûn. Wê ji havînî dest pê bikirana bênder bûn. Û pîrek û zilam. Wê gêre bi wiro Cercere hebûn, cercere hewir û hewir û li geriyan li dora wê, wê çaxê sapî dixistin û wê car wê bibana wê bike wê bidêrana melhêba dida melhêba didêran û genimê sor derdiketin û car wê ji hevdû bigirtana bidin alî û karê wan ev bû. Betalî tune bû, rehetî tune bû li wê çaxê. Xalo di vî gundî de wek medrese yan jî firna aş hebûn? Na, li vî gundî ne aş û ne firne hebûn. Tenûr hebûn. Wê pîneka tenûr her yek tenûra xwe çêdikir derna xilbê wan giş tenûr kê bûn wê çaxê û her yek giyayê her kê tenûrek ji xwe çêkirin. Wê ji nanê xwe bikirana hevîr û bistira bistira wê sibê raba ya êvarî wê li tenûrê xista ev nanê xweş î gewr kil mahî xweş ev jî hebû. Belê xalo spasiya te dikim dixwazibê talî de gotineke te hebê kerem bike. Walla gotinek me heyî bi Xwedê alem tebanên feqîrê tiştek tişt giş buhayî tişt buharê û gava tiştin hebin me musaedak hebê tiştek hebê gund tebanê û bi Xwedê tişt giş çêkirinê ev heyî. Belê xalo. Û ala û salen ser çava û giş. Belê xalo jî spasiya te dikim kêfxweş bûm bi sohbeta te. Ala û salen ser çava. Belê guhdarên delal hîn jî gera me di gunde berdewam e niha jî ez gel di dayikê xweşik û delal im destpêkê ez wan nas bikim merheba ji te re yadê. Ehla ser çava. Tu çawa yî? Elhamdülillah. Em destpêkê ji te re bêjin silametî bê. İnşallah inşallah. Em ê niha hinekî ji me re behsa ketina xwe jî bike îda. Em ê pirs ji te bikin. Tu çawa yî yadê? Wallah ên Xwedê ez taban im. Çogê min dê. Silametî bê ji te re. Em te nas bikin? Em te nas bikin navê te? Navê min Nazo Ezîz. Ser her du çava. Çavê te neyşê. Xwedê birê te bihêle. Xwedê we bistirîne. Xwedê Teala te'ba we li erdê nexe înşallah. Bi Qur'an law emrê min bûye 70 sal. Û ez rûneniştime. Ez rûneniştime dest serê min çîna piştiya rihê min. Ya dê hinekî ji min behsa karê xwe yê berê ke Erê erê karê berê xwe me piştî tanî piştî. Xuyayet gelkî te'ebiye. Piştî me tanî. Û ava hêlê bû û tevn bû û pûşê çolê bû me dikir hok û me li kerê dikir me tanî û ya me dikir serê xwe. Gava ker tune bû me Ya dê tu ji vî gundî? Erê rihê min ez vî gundî çêbûm. Û tu li vê derê zewiciyê jî? Erê rihê min layê apê min bû. Dewî derî de bûm cîranê hebûn. Xwe dûr neketî. Dest xwe yekî nêzîk. Na rihê min. Na zarok bûm emrê min 11 sal. Tu çima 11 salî zewicî? Birê min xwe wan revan û ez kirim bedêlê bi zor. Goya wê ew ê bê hundir xeswa mîngî agir bû. Erê. Goya ew ê bê hundir ya go bavê min gola. Bavê min go gozê sisiya bidim we bes sê heba. Go qîza birê min ji min nestînî. Hingî bavê min ji birê xwe hez dikir û em cîranê hebûn. Ev deriyê bavê min bû ev deriyê apê min bû. Û rabû ez dam. Ez dam ez alay apê min 30 sal bû emrî. Tu 11 salî bû, tu yekî sih salî te. Erê welleh. Û lay apê mir mir qedand û mir qedand. Û ji min hez dikir û xwarin ji mir çê dikir. Papor kirî û tu ji mir kirîn. Û me Te hez dikir. Eh ji min hez dikir. Te jî Ne jê hez zarok nekir. bûm. Êrê ma min jê hez dikir ma min xwe nekir. Min dil girtibû min jê hez dikir. Min jê hez dikir lay apê min bû. Erê. Feqîr bû gelkî. Gelekî feqîr bû li me xwarin tanî ber min. Ez ê çûm bi beşar tokê min zarokan dilîst. Wallah. Min morî ka salî ji xwe tê bilîzê. Nizanî. Mal mal hundir tune bû. Xwarin marin ji min çê dikir û tanî. Eh. Heta ez mezin bûm. Heta ez bi halkî bûm lawkê min çê bû. Îca ez nih Ez ber malê rûnişt û serê min miş spî bû. Ez Nûret bûyî pîra malê. Ew ca de bixe. De bar. Î de te çi kar kir, te çi nekir? Tem çêt kir. Teşî dirist. Min pûş danî. Ava hêlê bû. Me tar çêt kirin ev tarê berê. Me sergîn tanîn dikirin kortê û me bera ser dida. Ya de sergîn çi ne? Bişkulê pes danîn dikirin kortê û ka dikirin nav û dikirin tar. Me dikir tar rihê. Kêw te nûrê. Kozîdana me ehewlo. Me dikir kozîdana bilind. Û me hundirê wê tije bişkul dikir ji bo ku derbasî nerin. Heta zistanî zistanî tê giş bikişanda û ca tê bi tê xista tifkê. Berê soba ew na mazot nebûn. Na mazot û tenûr. Heta heta anha me tenûrên dad. Heta anha dad. Eh. Û hew hew. Yani we havîna da hevdû ji bo zistana. Eh. Ma berê xelkê digot kevirê havînî bavê bin kulînê. Ji bo ê havînî eşkin eh wê bişewitin şev bi ro zistanî baranê wê bişewitin. Eh. Û hema tiştek nema me nekir. Dest çûne, pûç bûne. Em nema ka rajin misîn û elhemdullah Xwedê birê te bihêlê û xwedîkê te û ba em qediyan heta û lawkê min zarokê min sê heb û qurbana zaroka sê heb mirin welî. Yek mielim bû. Çû eskeriyê Îtîhad Erebî qulipî û ew li wir mir, tut mir. Pênc roja li beradê de bû. Ev ê dê destî kelemçe kir bir eskeriyê ne me herd û cêwî danîbûn ew bir eskeriyê. Ev ê di goştenê ma me û esebê li serî xist. Û birêm herd û çûn û bavê min ixtiyarê û karê çûk. Ew jî çû. Ew jî çû. Ew jî çû. Ma yek. Ruhê min yek. Ew jî mala xwe bar kir got ez li Îzravê naeyşim keçikê min wê ji min re bişixulin. Deh qîz in. Û layî tune. Ya hesab li vatê. Ê dibê vatê sax im ma ka ez va sax im ma. Hîne wilo. Îne Xwedê qewet da min. Ev giş anî serê min. Xwedê qewet da min got hema piçkî heb. Îca ma hêviya me Xwedê rihê min. Hema em nekevin nav lepa. Bes. Bes. Xwedê emrê te dirêj Xwedê birê te bihêlê. Rehma Xwedê li dê û bavê te bê. Ê ma ne bes. Ya dê me navê te nas kir, te navê xwe ji me re got? Navê me, navê min Sara Ûnis. Ser her du çava ya dê Sara. Ya dê Sara hinekî ji xwe destpêkê wextê em hatin min sohbete kir. Hinekî ji me re behsê bike karê xwe yî berê te çi kar beriya niha kir tu ji vî gundî ya dê? Erê na ez ewil ne ji vî gundî bûm. Vêca piştî mêr kir ez hatim vî gundî ha. Tu ji kîjan gundî bûyî? Ez gundekî ber Amûdê bû. Erê. Ber Amûdê bû. Ya dê tu çend salî zewicî? Xwedê ez kursan me nizam ez belkî min 15 sal kiribû. Tişkî zêde kêmtir bû wellahî ez nema gel ez nizanim gelkî. Te ji xalo hez kir? Na bi Xwedê me hevdû nedî. A beriya niha hevdû nedîtin? Na na. Min hatin wek malekê gotî wela em ji xwe li yekê digerin. Malek xalê wan hebû gotî hewa yek ev yanî dikên me dibi mervê me hepkê yanî va nêzîkî me li gund e. Wa yanî malik gelkî baş in û keçik jî baş û çîk û Xwedê kiribû. Yanî daweta te çend roj bû? Xwedê dawet berê tune bû hema dihatin wek avî çaxî wê giş çîk bikirana heta wilo piştî eşa wan dera. Te dî dawetên berê teqrîben em bêjin heft rojan diman xwarin çê dikirin. Na ew rokê rokê bû xwarin çê kirin roja ez hatim xwarin çê kirin û na xwe çê kirin û çê kirin û cayê barî ji xwe dîlan kirin keçik meçik wek we û hewlo giyan hebû ji xwe dîlan kirin çepka xistin ji hinka def û zirne bû hinka dîlan bû elmuhim heta eşa piştî eşa digot dawet ferikî hew çû xelas bû erê welleh. Tu ji me re hinekî behsa karê xwe yî berê bike. Xwedê karê ca piştî wê em çend em neh deh salan te malê man me kar marê wilo malê û pez mez bû me xwedî dikir me çû qirş mirş tanîn me pûş tanî ji bo kamayê me qij bo tenûra tanî wî çaxê tifik bûn sobe ê ê te dî ê ser ardû bûn bişkul bûn tişt miştê wilo bûn ha wî çaxê e û ca em heft heşt sala te malê man em cihê bûn em ji xwe ketin xanîkî û ca em ew jî car di me hecî nexweş ket û ca me çêlek xwedî kir û me nanê işk lê dixist û me pez jî xwedî dikir me ber xwedî dikirin me pez xwedî ez bûm hecî car nexweş û nema karî bû û ca giş di histê keçikên zarokê min jî biçûçik bûn giş di histê min de bû erê bi xwedê min jî kar mar dikir heta aniha jî. Ya dê pezê we em bêjin ji malê re bû wek penêr, mas ew na ji malê re bû. Penêr tune bû. Biz dikirin rûn. Dikirin rûn meşk bû me dikila. Canî meşk hewlo pê diketa wan zozanê. Ew ew rûnaya germ dikir me dikir hîza hîzê me hewlo mezin bûn me tîca zivistanî me dixwar biharî me dixwarin. Ew wilo bû ha wî çaxî pez wilo bû ha. Îca penêr wî çax tune bû. Kesî penêr çênedikir. Çûn beriyê. Xwedê em salkê çûn beriyê hew. Em salkê çûn beriyê û li van dera me kulek milekê xwe li malê xwe dî dikirin me êm dikirin me derdixist serê bêndara bird wê diqediya. Erê welleh. Îca me ev kar dikir. Jiyana wê dayika bi hev re civatê wê berê çi bûn ya dê xwe Xwedê gava yanî kes tune bû em wilo cîranê hebana gava wek anan bîştekê Cem hevdû ji xwe rûniştana em diştexilîn, me jî wek safran me qala wilo karê berê, me digot em çûn kerenga, me digot me wilo dikir, me wilo dikir. A ev bûnyana Xwedê li nav gundê me ez neçûm zarokê min çûçik bûn zarokê xwe nediştin ez neçûm derkê erê welleh. Te zarokê xwe xwedî kirin. Erê Xwedê min zarokê xwe min zarokê xwe xwedî kirin welleh. He. Heft keçikê min bû û du lawkê min in aniha. Erê welleh. Xwedê waş te bihêl. Xwedê Teala birê te bihêl û xwedîkê te bihêl. Erê welleh elhemdulillah. Û Xwedê qedand heta aniha îca ez nexweş ketim. Ez nexweş ketim heva îsal deh salê min Xwedê ez van dermana dixwim û van hemû ca keçikê min elhemdulillah ev keçika min tenê va ma yê di gişa me mêr kirin ev tenê maye. Nexweşiya te hemû ji karê te berê bû. Erê welleh mana textor ji mir digo ha. Textor ji mir digo. Digo hingî karê berê taba berê li te dayî der. Erê welleh min belkî çend sala nikarîbûm axir min hema ji mir digo ji mir got kilsa te nemayê min hêk spîka hêkê dixwar min şîr vedixwar ji mir germ dikirin evê keçika min ji mir şîr germ dikir min vedixwar û min ew spîka hêkê dixwar û him tişkî din nedixwar. Erê welleh. Erê bi Xwedê. Ya dê hinekî ji min behsa ev mûnetê wey beriyan ha we çê dikir zivistanî re û ji havînî re we çê dikir we çi çê dikir? Ew zivistanî mal hebûn yekî ji xwe wê de çêlekek şerjêkirana dikirin dermaleş goştê wan hûr dikirin giş dikirin çika meşka û çê dikin rehmetiya ca min hebû wî çaxî te ê çêleka bû ê pez bû her yekê malekê ji xwe rûlo digirtin û xwedî dikirin ew goştaya zivistanî pê de ew goştê. Dermala dixwarin. Eh, heywan meywan şer jê dikirin dixwarin. Uca ku dibû bihar jî em çûn kereng mereng me tanî, me pincar tanî, me giş ew pincaraya çê qinê bir bû, kereng bûn, stirî zer bû, gwîriz bû. Ev tiştê wilo li çolê çê dibûn me tanîn. Wela gelkî xweş bû. Dayikên berê hemû hijgeyayê çolê Erê dikirin. Xwedê û nexweşî tune bû ha. Rokê yekî nedigot serê min dêş. Ber bo xwarina we sehî bû. Xwarina sehî bû. Giş a pincar ana dibê tu çi qeys pincar bixwe qinê ber xilp. Dibê hingî yanî rehetiya wê heye. Erê welleh ev ew tişmiştê wilo me dixwarin û giş dinya giş wilo bû. Beriya niha jî xwarinê wey berê jî hemû bi wek bi rûn we çêdikirin. Erê giş rûn bû. Wî çaxî zeyt mey tune bû. Me meyir me meyir çêdikir dan ev genim me dikuta û me dikir meyir. Me ew meyraya dixwar bi dew me hewlo li hev dixist. Ev meyir tenê û havîna çêdikir yan jî her car bû? Na na hema piştî me dew dikila. Hema me dew dikila Me di genimê xwe jî ji xwe re dikuta, me hazir dikir û ca me meyir buharî jî çêdikir, me havînî jî wek anha. Wek anha me yê ca rebe bigota law dilê me dijî meyrê. Me yê danê xwe daniya serê gir bikeliya û me yê dewê xwe bira ser da me li hev dixe kel pê dihat ca tîr dibû me dikir me sepê û em ser rû diniştin me ew meyraya dixwar hingî ew meyir xweş bû. Me sîreqe me denyek sîr jî dikuta me dixistê hingî xweş çêdibû welleh. Hingî gelkî wilo xweş xwe nedibirine çolê jî xwarin. Ê na na me em neçûn çolê. Bes ê me dihat malê me li malê didot. Gund bû lê me ji xwe didot û û me îca di me dikila germ dikir û sibê îca me dikir mas û me îca bi meşka me dikila. Me dikila ew nîvişkê me wilo me giş ew nîvişka dikir bi piştî du sê çar roja me da ser hev û ca me dikeland. Me dikeland heya wilo tiyê çîk dibû me yê vala kira û ca ew rûn sar dibû me dikir hîza. Digo hîza. Digo rûnê hîza hingî xweş e. Te dî ê pez me şer jê dikir û ca me hîz çê dikirin. Hîz çi bûn? Hîz wek ana berxek bimra, mîhek bimraya me eyarê wê me paqij dikir û me dikir pelûlê û me ziwa dikir û ca me dims me dims dikeland me berra hundirê wî dida. Ji bo tam tê de nebe. Ji bo tama wî çê çî nebe. Û ca hîzê me çilo dibû sor dibû. Jê wê dimsê. Û ca me ziwa dikir dixerita me ca dimse kul û baş dikelan û me pê hewlo dieciqand heta çîzê me çû me ca rûnê xwe berra dida. Îca hebû hîzê wilo mezin, hebû ê biçûk yanî hel tebî pez ha. Ê pezê wî pir ew rûnê wî. Wî ça penêr tune bû kesî ne penêr çêdikir ne difirot û ne çîk dikir. Giş rûn bû. Em bêjin di va demê pêşî de nû vira penêr çêdikir. Giş rûn bû. Ana ana van sala îca xwe dikin penêr. Tenê rûn û nîvişk bû. Giş rûn e nîvişk bû. Ew nîvişkê xwe tê bi ser hev de Firaxa xwe hewlo mişt bikiraya û tê îca ew rûnaya germ bikiraya û bikelanda baş û tê bicemidiya û tê bere hîzê xwe daya. Hewlo bû û meşk jî a pes bû. Mîhak te bimira tê şerjê kiraya te dikir meşk û ca ew meşka sêpî jî hebû sê sê çî sê wilo dar bûn û ca me pê vedikir û me dikila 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 heya ew rûnaya di meşkê Hewlo dibû. Uca me bala kira ez bala kira ew rim ser dew ri bigirta ew dewaya me dikir mexmera xwe û ew ew nîvişkeya jî me dikir firaxa xwe îca heta me dihiland. Roj newey hemû bi teab bûn lê xweş bûn. Allah xweş bû. Xwedê ne nexweşî hem ne yekî digot serê min ne derik însanekî nexweş tune bû. Îca ana çi qez rehetî çêbû him qez nexweşî jî pir bû. Wela bi Xwedê. Erê wela kes kes. Tenûr jî çênedikirin? Na em tenûr nizanim. Bes me me nanê tenûrê lê dixist. Me tenûr xwe wekana me axa xwe tanî. Ca wek ma yanî ev xwe nazozan tenûrê çêkim min got ew îro tê ji mir tenûrekê çêke. Eh bo ca ji mir tenûra em çêkira heta te dî mezin çêkiraya. Gi çê dikir Çê dikir û ca me yê heya îş bibe û me dikir erdê û ca me nanê xwe me sor dikir me ardû davêtê te dî çişmê davêtê heya sor dibû ca wê rojê me sibê hundirê wê baş paqij dikir û me îca agirê xwe berdayê tije ji ardû bikiraya û me berdayê û me nanê xwe her nanekî hewlo ma nan bû wellehî zarok dihatin ji medreseyê dihatin ji min digot ka nan min got ji bo her kê ji xwe rajin nanekî ca zaroka nan direvand dixwarin. Min kulîçe lê dixistin. Min kulîçe kulîçe çêdikirin. Wallah min kulîçe çêdikir şê ew çîk hebûn te dî tebek hebûn. Ew ê qesela bûn me qesela tanî me dikir tebek. Sifrî mifrî tune bûn wî çaxî. Me çêdikir û ca min ser tijde dikir min zarokê xwe çê ew kulîçana. Min hiv qes kulîçe çêdikir. Tama xweş bûn. Ma me dohn dixistê heywanek bimra me çaxî kesî nedifiro dixwarin goştê wan dixwarin ew dohnaya. Eyb bû e. Ew di ew dohnaya me gişt kir me min dikir kulîçe. Ana hîn û hîn gişt bê ax me ew kulîçe. Pêsiyê te bixwara. Nema çêbikin. Na ka hew ez nema karim te nûr me nûr jî çû firne çêbûn. Carna zarokê me ji xwe çê dikin. Carna çê dikin ev firna mezin te ev ewro çî firna me heye hemû tiştê ewro çê dikin. Navê wan çi ye? Kîja? Eva kutilka. Kutilka kîja? Ya dê ka tişt me bêje de ya dê got go ya dê nazo meelma tanûrê ka tişt me bêje. Ruhê min tenûra we do pêr ma amara Hemed Elî çê. Heta niha jî çê dike. Ka tişt me bêje tu çawa çê dikî? Wê heriya xwe biştirî. Wê xwe tevlêknî, wê mû tevlêknî, wê kayê tevlêknî. Wê ji min bikin destî û ez ê ji xwe sifriya xwe deynim û zê xeta xwe çêkim û zê wilo ez ê wilo lêkim. Qor bi qor heta şeşa. Ê şeşa ez lê dikim xelas dikim îca ê devê wî ew ê heftayî ez xelas dikim. Ez wan vê keçê bera xuya we tije be. Heriya we bera tije mû be û tije ka be ji bo xera nebe. Ev çikê bizna. Xwestînin hewlo hûr dikin nûyê wan ha. Uca dixina ji bo xatirê xeran. Ev çend sal e hevayî. Xwedê zane. De kulîçê xwe jî tê de çê dikirin. Hemû tişt hemû tişt. Anha anha. Em her tiştî tê çê dikin. Yani tenûra xwe dadin. Xaz û gaz û papor tune. Em ê nîşka xwe hebî ji xwe devê bikirin ê têxin tenûra xwe. Wê hebkî bikele baş bo xaza me nere. Fasuliyê xwe em ê têxin tenûrê. Xwedê cana zêla xezarê çaydanê me têxê. Heta nanê te xwarin jî tanûrê de çê dikin. He. Çaydanê me têxê heta îne tune rihê min. Dilam tune lawkekî min e. Ew jî mala xwe biriyê çûyê û deh qîzê wî nim kayê çilo kirime. Zehmet barî jî giran. Ca ez û keçika xwe ji xwe re hev diqedînin. Hema çilo bê Keçê xezalê nek fasulî ji me tenûrê kir. Keçê nîşkê hebî ji me tenûrê kir. Ji bo hebkî xeza me. Ji bo neçê. Qenîne kêm bûn. Qenîne nemane. Mazot tune, gaz tune. Hema der qenîne xelas. Gaz pir bû, papora xweşe gaz bikira, te çilo bikira. Zad birî, zad baz birî. Em nikarin agir tifka dadin. Em ê ava xwe têxin tenûrê me ser kahrebe bê me serê xwe şû. Kahrebe neyê tenûrê em dat me serê xwe. Ava gaziya şêx li vir e. Ma te biçwa mazot baniya, te gaz baniya, te çi tişt baniya ji gaziya şêx. Ew jî wa çûyî nemayî û ca Şûr bû tenûrê vî gundî. Heşt sala dibînin. Awê ev çend sal? Ev çend sal a Xwedê parê wilo zarok marok. Belkî bû belkî bû 15 sal. 15 sal. Ez hinkî ez ê bera Bistirên bera bera stirayî bikekî. Ji bo heşt sala bimînim. Mû jî giş ewro me qesê hûr kir û min nav dixist min digot bo xatirê te û me pêl yê dikirê me kirê me zarok. Wextê ya dê orê çêkê aciz nebe. Ez bo xatirê ki te jî baş. A Eyuş îsal gom kirî go xatikê ne tişkê Na na Go tenûra te. Êk mero bikir Tenûra te ê Emaret dibê rişê me emaret tişta dibê. Tiştê mero ser destê xwe çêke tişkî baş qey. Tiştê destê dayika xweştir e. Me mer çêd kir hewa merşê min bin malê de yê. Min çêd kir. Eva ê min jî avan. Merşê min ana di dil siye va bin mal sicade. Te çêkirin? Sicadê li mêjê ne me me herî me dirist. Herî dirist û me dikir ha gulokê wilo me çêd kir û ca me dişand amûdê. Sicade ha. Bes merş me li malê bêdekê çê dikir. Walla kîrok bi şev. Kîrok rast kîrok sax. Li ser mêzînê sibê min dikir min bi şev dirist. Teşiya. Teşiyê teşiyê me dirist ewilo. Kîwa xwe min xelas dikir ez radiket. Heşt zarok me anî. Min çar keçik anî. Min çar lawik anî. Wallah û billah û tile zarokê me Me hepadek nekirî, paçik bû. Paçikê sêda min tiştin guhê wê kêzik di nav kevnê, tûpiş di nav kevnê. Berê giş paçik bûn. Paçik bûn rihê min sêda min rabû paçikê zarokê xwe tiştin da. Paç maçê kodelî bûn qetandin aha wilo û zarokê xwe digice ana kîsê hepada bûyî niza bi şiqê bûn ser hepada. Zarokê xwe veşî. Zarokê hingî feqîr bûn, radiketin hingî baqil bûn. Zarokê min top li wan ket rihê min. û zarokê xwe veşî. Erê feqîrê ew ji lafê Şîrê min jî wilo baş bû. Û zarokê min pê xwedî dibûn û zarokê min milyaket. Wilo bi rebî radibûn. Û mezin bûn jî min e havay. Ê min ê mielim. 20 û çend sala 20 û çend merwehe daliqandin ê vî gundî. Hingî jê hatî bû hingî jî bû. Û çîka xwe lê danî gobine yarê. Sala kehreba hatî bayê mieliqandin. Ê gund bêyî firinkî. Belê adê ez sohbeta we têr nabim careke din ez spasiya we dikim ez kêfxweş bûm jî heger hûn dixwazibin talî de tiştekî bêjin Xwedê erdê nexila wallah. Bi Qur'ana Muhammed gelkî ji we dua dikim. Xwedê şixulê we bimeşîne. Xwedê şixulê we bimeşîne ruhê min. Bi Qur'ana Muhammed ez pîrekim ji dinya û alemê gişî dua dikim. Ya Rabbi ya Xwedê Teala van koka rajî ya Rabbi Xwedê keçê agir agir. Keçê xizam agir. Xwedê li ummeta xwe gişî Belê spasiya we dikim di dawiyê de. Belê guhdarên delal bi dirêjî em digihêjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.